Profesor Mistefa Mislim ku birayê Hevserokê Partiya Yeketiya Demokratîk PYD Salih Mislim e, ragihand ku PYD hêza xwe ji çekan distîne û ew partî nûneretiya tenê 10 ji sedî ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê dike. Profesor Mistefa Mislim ku birayê Hevserokê Partiya Yeketiya Demokratîk PYD Salih Mislim e, ragihand ku PYD hêza xwe ji çekan distîne û ew partî nûneretiya tenê 10 ji sedî ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê dike. Profesor Mistefa Mislim ji Ajansa Anadol re axifî û behsa sedemên bihêzbûna PYD li Rojavayê Kurdistanê kir û da zanîn ku PYD hêza xwe ji çekên di bin destê xwe de distîne. Mislim ragihand, PYD ji bilî xwe tu kesî û aliyekî qebûl nake, bi taybetî her aliyekî ku nerîna wê ji ya PYD cuda be, rastî astengî û girtinê te. Birayê Salih Mislim di wê baweriyê de ye ku PYD tenê 10 ji sedî ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê nimîne dike, her wiha spasiya Tirkiye dike li ser pêşwaziya li koçberên Rojavayê Kurdistanê û bi taybet Kurdên Kobanî. Mistefa Mislim wiha got, Eger Tirkiye deriyê xwe ve nekira, Kurd wê ji serma û birçîbûnê re bimrana. Helwêsta gel û hikûmeta Tirkiye li hember gelê Kobanî bi rûmet bû, dîrok dê vê wisa binivîsîne. Mislim wiha domand, PYD û Salih Mislim karin bi awayekî zîrek medya cîhanî di berjewendiya xwe de bikar bînin. Li gorî Mislim, tevî ku 15 partî û tevgerên siyasî yên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hene, lê aliyên navdewletî tenê PYD nas dikin. Her wiha dibêje, niha bingehek bû dewleta Kurdî li Rojavayê Kurdistanê tune ye, lewma ew yek dûr e. Birayê Salih Mislim ragihand, bi tenê kanton bi ser PYD ve rêveberiya herêmî tên îdarekirin. Li Rojavayê Kurdistanê kok PKK ye, PYD û YPG şaxên PKK ne li wê derê. PKK PYD ava kir û YPG jî şaxê çekdar a PYD ye. Mislim diyar kir ku li herêmên Kurdan ên Sûriye bi tenê navê demokrasiyê tê bikaranîn û wiha pê de çû. Sedema hêzdarbûna PYD çekên di dest de ye. Kesên berovajî xwe binçav dikin û naxwazin kesên ku wek wan nefikirin derkevin pêşiya wan. Profesor Mistefa Mislim bi bîr xist ku Salih Mislim perwerdehiya xwe li Tirkiye temam kir û di wê demê de gelek caran wî alîkariya birayê xwe kir. Mislim got, ji bo ku zanist û irfanê hîn bibe, birayê xwe şandibû Stenbolê û wiha axifî, Li wê derê bi hin kesên din re nasiya xwe dan hev, dema ku min ev fehm kir, li Erebistana Siûdiyê min jê re karek dît. 10 salan li wê derê xebitî û îstîfa kir, vegeriya Sûriye û dest bi karê siyasî kir.